Malpera Efrîn Post belav kir ku milîsên Cebha El Şamiyê yên ser bi dagîrkeriya Tirkiyê sêyê Tîrmeha 2021 an welatiyekî Kurd bi navê Kemal Cefer Mihemed ji pêşiya mala wî ji gundê Etmana yê navçeya Reco revandin, pişt re ew radestî milîsên polîsên leşkerî li navenda navçeyê kirin. Lê nehat zanîn ku bi çi tawanê hatiye girtin û ta roja îro çarenûsa wî ne diyar e. Li aliyekî din, Kurdek bi navê Luqman Elî Hebeş, 42 salî, piştî sê sal û nîvan ji revandinê beramberî 4000 dolar hate berdan. Luqman ji bajarê Cindirêsê ye, zewicî û xwedî çar zarokan e. Îstîxbarata Tirkî 20 Adara 2018 di rojên pêşîn de dema ku ji Efrînê vegeriye mala xwe li Cindirêsê hat binçavkirin. کاتمان کەمە و و هەروەها هاوڕێیانی خۆشەویستی دیکەی بە زمانەکانی دیکە لێرە پەیام پێشکەشەکەن و پێم وایە زمانی کوردی ئەوەی کە ئێمە لەگەڵ یەکتری ناقساکەین دەتوانین لە چوارچێوەی ساڵۆنێک و لە کۆڕ و کۆبوونەوەیەکی چاپێکەوە بدوێین بۆیە Îro li Brukselê paytexta Belçîka li ser daxwaza Partiya Demokrata Kurdistan Îran xwepêşandanek bo 32yemîn bîranîna terorkirina Ebdurehman Qasimlo sekreterê berê yê partiya navborî hate sazkirin. Di vê xwepêşandanê de revenda Kurdî li Belçîka û Ewropa ji çar perçeyên Kurdistanê beşdar bûn. Her wiha rêvebirên xwepêşandanê gotarek bo helkeftê pêşkêş kirin, tê de reftarên rejîma Îranê berê û niha jî li dijî gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê şermezar kirin. Her wiha gelek rêxistin û saziyên civakî yên di vê çalakiyê de beşdar bûne, gotar pêşkêş kirin. Tê zanîn ku roja 13 Tîrmeha sala 1989 li Viyana paytexta Nemsayê di bûyereke pêlankirî de Ebdurehman Qasimlo sekreterê berê yê Partiya Demokrat Îran û du hevalên wî li ser destên grûpeke çekdar ser bi muxabaratên Îranî Îtîlaat hatin kuştin. Roja Duşemê agir bi nexweşxaneyeke taybet bi nexweşên koronayê li bajarê Nasiriyê li başûrê Iraqê ket, bi kêmî 52 kesan canê xwe ji dest dan û bêtirî bi dehan kes jî birîndar bûn. Piştî ku şewata nexweşxaneyê hate kontrolkirin, xebatên lêgerînê berdewam kirin. Dema ku tîmên hewarhatinê bi mebesta dîtina termên ku di bin kavilên hilweşî de mane li tevahiya nexweşxaneyê geriyan. Raportên polîsan jî destnîşan kirin ku sedema êgir teqînek bû ku di tankeke oksîjenê de di hundirê beşa dermankirinê ya nexweşxaneyê de ji bo nexweşên vîrusa koronayê qewimiye. Bi vê mebestê jî îro roja sêşemê parêzgeha Zîqar sê roj şînî li ser giyanê kesên ku canê xwe ji dest dane ragihand. Li Brukselê paytexta Belçîkayê Yair Lapid Wezîrê Derve yê nû yê Îsraîlê li gel wezîrên derve yên dewletên Yekîtiya Ewropayê li Encûmena Karûbarên Derveyî ya Yekîtiya Ewropa civiya. Di wêneyan dan hate xuyakirin ku Lapid silavan bi destên xwe dide wezîrên derve yên Yekîtiya Ewropayê berî ku li kêlek Josep Borrell berdevkê bilind ê karûbarê derveyî di Yekîtiya Ewropayê de rûne. Tê zanîn ku serdana Lapid ji Brukselê re yekem serdan e ji wezîrekî derve yî Îsraîlî ji dema serdana Tzipi Livni ji sala 2008 de. Li Berlîna paytext Angela Merkel şêwirmenda Almanya li gel Vlodomîr Zelenskî serokê Ukrayna civiya. Her du alî li ser gelek mijaran danûstandin kirin û yek ji wan mijaran projeya Nord Stream du û tevliheviya li Donbas bû. Her wiha Zelenskî got, projeya Nord Stream du gef û metirsiyeke ewlehî li ser deverê dike û kombûna hêzên Rûsî li ser sînorên me vê metirsiyê tekez dike. Ji aliyê xava Merkel got ku metirsiyên Ukrayna di cih de ne û ji bo Almanya wê Ukrayna eger projeya Nord Stream du bi dawî jî bibe, ji bo derbaskirina gazê wê bimîne û desthilatiya Almanya di vê yekê de heye û em ê li ser soza xwe bi Ukraynayê re bimînin. Das werden wir auch, so wie wir es jetzt bis 2024 durchsetzen, als Europäische Union und Deutschland durchsetzen für die Zukunft. Ich glaube, da sind wir nicht ohne Macht und das haben wir der Ukraine versprochen und äh, daran werden wir uns auch halten. Und ich pflege meine Versprechungen zu halten und ich glaube, das gilt. Li bajarê Sotşo yê ku li rojhilatê Çînê dikeve, di encama hilweşîna otêla Sêjî Keywan de çêbûye, bi kêmî kesekî canê xwe ji dest da û deh kesên din jî di bin kavilên hilweşî de mane. Tîmên rizgarkirinê, kar û barên bilez û rizgarkirinê li cihê bûyerê bo lêgerîna li kesên ku di bin kavilên hilweşî de mane dest pê kirin. Di nav heft kesên ku sax mane, sê kes rakirin nexweşxaneyeke herêmî û ew di rewşeke aram de ne. Ji yên mayî jî hat xwestin ku piştî wergirtina alîkariya seretayî ji cihê bûyerê bi dûr kevin. Wekî din jî rayederan dest bi lêkolîna sedema hilweşîna otêlê kirin. Stran û Sema Stran û Sema bernamayeke hunerî û mişt evîn e. Ev bernama stran û awazên cûrbecûr li ser ekrana Bersiv TV pêşkêş dike. Her pêncşemê demjimêr heftan îvarî bi dema Ewropa Hunermendek dibe mîvanê me û em jî ji nêzîk va hunera wî nas dikin. Li gel Dulxaş Husên li benda me bin.